Bi piyên xas, gavên tirsonek û bi qelûz derbas dibe diçe. Helbet wê rojekê bê haya xwe pê li qirçikekî bike, ez ê bi qirçîna pêjna wê an wê kevireke ji ber bigendire ez ê bi xiştîna piyê wê bihisim. Ew jî nebe wê siya wê bikeve ser berg û bijangên van çavên bêxew û ez ê gazî wê bikim, Hey narîn, hey naşîn, hey bedew! Turn it down.